Wana silav bo te û bo gelê ku li pişt te jî hazir e. Li vir ev xelkên kantona Cizîrê çi dibêjin? Bi kîjan peyamê îro berê xwe dane wê bendavê û li wê derê jî helwesta xwe eşkere dikin? Belê silav Berîtan ji xwe îro roja 114 yê ji nobeta li bendava Tişrînê ku gel bi coş û heyecanekî gelekî xurt nobeta xwe li ser vir dewam dike. Do jî xelkê bajarê Qamişlo hatin, xelkê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê û Tilhemîsê hatin bendava Tişrînê da ku nobeta xwe li vir dewam bikin. Ji xwe ev pênc roj bûn gelê Kobanê li vir bû, piştî ku gelê Kobanê çû Niha gelê bajarê Qamişlo, Amûdê, Tirbespiyê hatin bendavê. Bi coş û heyecanekî gelekî xurt nobeta xwe li vir dewam dikin û zarokê biçûk jî yanî taybet vê carê ev grûpa ku hatî hemî malbatî hatine ne yek yek ji malbatekê hatine. Weke malbat yê ku sê çar zarokên xwe bi xwe re anîne, zarokên biçûk in jî di dîmenan de dibîne. Zarokên biçûk in jî hatine li vir nobeta xwe li vir dewam bikin. Rastî jî bi rihê şerê gelê şoreşgerî gel nobeta xwe li ser vê bendavê dewam dike. Dibêjin çi bibe bila bibe heta keliya dawî em ê nobedarê bendava xwe bin û palpişt bin ji bo hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û YPJ'ê. Îca ka ez hinek nerîna bigirim. Merheba ji we re. Ehlan ser çavê min. Nava tiştî ja bajarî ye. Ez ji Qamişlo me, ji bajarê Evînê me ez. Çima bajarê Evînê? Hir nav û denga Qamişlo. Nav û deng. Ya bo tu dixwazî li ser bedena vê bendavê çi peyamê ji bo me bêje? Çi peyamê ez bêjim? Xwedê Teala vî miletî bisitirîne. Xwedê Teala eskerê me û şoreşgerê me bisitirîne. Emrê min 80 sal e ez bi qurbana serê hema bim û ev cara çarayê ez zaketim bendavê û heta ku çir ez sibê ez herim mal du sibe bê vegerim zê vegerim berxwedan jiyan e. Ez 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 xwîna xwe di eniya gêncikê didim ku berxwedanê dikim. Û heya ku em rahjin kîlok pembo em ê berxwedanê bikin bi izna Xwedê. û partiya me û ciwanê şorişger hêviya me ne. Zarokê me di şer de ne. Em nikarin li malê xwe rûnên. Xwîna me dikele. Em bê hemdê xwe tên. Em bê hemdê xwe tên. Em hatine piştgiriya şorişgerê xwe û şervanê xwe dikin. Em qewetê didin wan, ew jî qewetê didin me. Em bi wan in, ew jî bi me ne. Û berxwedan jiyanê û serokê me sax be û bi izna Xwedê hew helal bû. Baş e, ya bo her bijî ji te re jî. Ya bo tu dixwazî çi bo me bêjî? Walla em hatine bendê ji bo xatirê servanê xwe û ê me em heta em sax bin em ê herin û bên. Û a di du yekatiya Kurda gelkî qenc bû. Kêfan vê yekatiyê gelkî hat. Belkî yekîtî reqema me çê me xilas bin. Û a siya jî şervanê me rihê me ne. Û a çara bi cara çara stên vir. We di bavê du şehîda me. Kadir in. Ya bo her hebî her hebî her hebî. Yadê em jî ji bajarê Qamişlo hatine hindamê saziya malbatê şehîda. Em jî ji dijmin re dibêjin em hatin, em hatin, em hatin û em ê tim li vir hazir bin. Bendav bendava me ye, erd erda me ye, ax axa me ye û em ê bi şervanê xwe re bin û em qesede ne û YPK ne û YPJ ne û em ê tim li vir amade bin. Her bijî ji te re yadê belê belê yadê tu çi dibêjî? Ez jî dibêjim bi îradak herî xurt. Miletê me tevlî dibe bê dildilî, bê teredut. Malbatê şehîdan e, malbatê me nî welatparêz in. Ê ku ser çand û exlaqa û terbiya Rêber Apo perwerde bûne. Serok Apo ji ber gotiye em mecbûr in di ber her kesî de em ê bikin. Gotiye em ê cisir bin her kesî çi qenc çi xerab wê ser me derbas dibin. Û ez dibêjim heqê ku em li dû de Ti carî winda nabe. Bi saya şehîdê me, bi saya YPK me, YPCa me, qeseda me ez hemû wan silav dikim. Ez çavê wan maçî dikim. Ez berxwedana wan li malbata wan pîroz dikim. Ez dibêjim her bijî û her bijî ji va dayikê qehreman re ku ev xortê wek gula ku me gulik bi wan neçinî û me qêmîşî wan nedikir. Di ber qediyakê, di ber miletkî de me kirin fedayî û me ji dil û can dan û me diyarî rêxistina xwe partiya xwe kir û heqê em dû de bin winda nabe û serkeftina me yê û berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Berxwedan Em kêfxweş in vê re îro ro em kêleka qeseda xwe ne, kêleka yepeja xwe ne, kêleka zarokê xwe ne. Em hatine vir piştgirtiyê bidin qeseda xwe. Îro em gelê şoreşger in. Em kêfxweş in. Em berxwedana YPG û YPJ'ê pîroz dikin. Benda bendava me ye û bijî Serok Apo, bijî Serok Apo serkeftina me ye. Belê rastî jî Bêrîtan atmosfereke gelekî xweş li bendava Tişrînê ku li dor min ti coş û heyecana gel dibîne. Bi vî rihî û di roja yekem ya heşê çileyê de ku gel hat li ser vê bendavê û bi rihê şerê gelê şoreşgerî gel got em ji mirinê mezintir in. Bi wî rihî îro di roja 114 de gel nobeta xwe li ser bendava Tişrînê dewam dike. Wê gelê bajarê Qamişlo jî pênc roja li vir bimînin, paşê jî wê xelkên bajarê kantona Hesekê werin nobetê ji wan dewir bigirin. Wekî yanî ji bilî coş û heyecan û berxwedaniya gel û nobeta gel jî li aliyekî din em bêjin liv û tevgera keşfê yên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nayên daxistin. Liv û tevgereke zêde ya balafirên keşfê ev e sê roj in. Li ser bendava Tişrînê heye. Heta niha lihevkirin û hevdîtinên di navbera Qesedê û HTŞ'ê de dewam dikin lê heta niha jî tiştek li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin. Liv û tevgera çeteyan heye li derdora bendavê. Amadekariyên xwe û şerekî dikin lê belê Qesedê dibêje em ji bo aştiyê amade ne. Em heta kêliya dawî jî em ê diyalogan bikin ji bo ku careke din şer li vê derê neyê kirin û em aştiyekê li vê derê ava bikin. Lê heger ku şerek jî bi ser me de hat, em ê li gorî wê bin û bersiv bidin. Helbet Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî xwe ji bo şerekî amade kiriye. Ger hat û çeteyên dagirkeriya Tirkiyê careke din êrîşek li ser bendavê anîn, wa jî amadekariyên gelekî baş ji bo bersivdayîna şerekî muhtemel li ser bendava Tişrînê amade kirine. Berîtan lê belê atmosfer bi giştî di roja 114 de li bendava Tişrînê bi vî rengî ye. Gelek spas dikin nûçeghana me Ciwana Cumha ku bi vî awayî te karîbû peyam û helwestên xelkên Qamişlo him Amûdê û deverên dîtir li gel me parve kir. Malî ava gelek spas.